Dema we xweş be temaşevanên me yî hêja. Bi xelekekî nû ji bernameya Hunera Destan em îro careke din li pêşberî we ne. Xeleka me ya îro jî gelek zengîn e. Di taxa Şêx Meqsûd de baxçeyek heye. Em ê îro bi hevdu re derbasî baxçeyê bibin û nas bikin ka karê wan çawa derbas dibe. Bi me re bibînin heya dawiya xelekê. Em te nas bikin. Serçava, Navê me Enwer Mihemed Mihemed e. Ji taxa Şêx Meqsûdê me. Em vê derê baxçevan in. Em vê derê sibê tên baxçê diçînin, baxçê berev dikin, baxçê radikin, baxçê deydinin. Karî me yê baxçe ye, karî me yê nêv erda ye. Belê birêz Enwer em niha nas bikin kar xebatê we bi çi rengî derbas dibe? Kar xebatê me baş derbas dibe. Şekil yewmî en em şekil rojane rojane em sibê saet hefta tên heta çara pênca jî em vê derê dimînin baxçê xwe berev dikin, em bala dikin vî miletî re. Em vî miletî şa dikin. Belê niha we di nav baxçeyê xwe de çi çandiye? Me tê de tiştî hişînî heye, tiştî vistanî heye, tiştî î havînê heye. Î havînê zatan mûsimê xwe piranî derbas bû. Îsot heye, ji becan heye, bena tematoz hebû xelas bû, kûs hebû xelas bû, xiyar û qitî xelas bû. Ama î mayî bîber maye û îsot maye. Tiştî hişînî jî me çandiye ji bo vistanî tiştî silk e, sebanix e, tirp e, cercîr e, reşad e. Bextenîz e, sîr e, pîvaz hişîn e, me vana çandine tiştî vistanî ra. Niha tu silk diçînî? Ha, silk berev dikin ji bo em bidine derdorî xwe. Em niha bi hevdu re bibînin tu çawa diçînî, em nas bikin. Silk tu tê de dineqînî î ku nêv de î girse girs cê dikî ji bo ku î çûk ji niva mezin bibe. Erê, ew î çûk î mezin mezin e tu tê de jêkî. Ava wekî van mezin bîne êdî. Êdî em repte repte dey dinin, girê didin, em bola dikin. Karî me şekil yewmî bi hala ye. Ev hûn her çend roj berev dikin? Ew em her hesebe her pênc rûya şeş rûya em carekî berev dikin, em didin. Ha. Avdanê wê çawa ye? Avdanê wê av zatan vê derê me bîr bîrî me hene, me du du xetasî xwe berde wê ke zatan av didexe xezane û xezan jî tenqîte dike. Gî tenqîte. Xertûmî tenqîte e. Îşte karî me va hala ye. Şeklî yewmî em sibê tên û heta siya çorê jî em vê derê dimînin. Niha hûn silkê çawa diçînin? Silkê em darin totan bacir bizirî wî dînin. Em pêşî erdê cot dikin, piştî erd cot dikin em xertûmî xwe dirêj dikin û em xertûmî bizirî xwe direşînin. Û bi axirê dixe tev hev dikin û xwe derdikeve. Hemî karê destê we ye? Kem hemî kê karê destê me ye. Em karê destê me ye. Çetinbûnê karî we heye demê ku hûn diçînin, hûn av didin? Ê tabî çetinbûnê heye. Erd e tu erdê de teebê didî ye. Zaten erdê de teebê didî ama we teebî jî tu nahesî. Însan ku tê teebê didê û darê mal de vedihesê. Yanî însan ku bê kar bê, kar neke her mal temî xwe li heyatê xwe nabîne. Ama rojane werî karî xwe bikî tu re herî malê jî bi hesî bi hesî xew dikî. Kar baş e. Însanî bê kar nameşe. Tu ji karê xwe gelek hez dikî? Ez karê xwe ji mêj e çûkî xwe de baxçevan im. Çîçeka, gula, dara, hişîniya çûkî xwe de. Ez xwe nas dikim nas nakim ji bavî xwe de bûm nebûm nê bi erda me. Karê me nê bi erda ye. Ka niha em te got me êsû çandine. Em derbas wir bibin? Derbas bibin. Muşkile kerem ke. Demê em îsota dînin jî zaten şit em dînin. Em şitil dîn, şitilê xwe biçûçik in. Em dikirin, şitlê dikirin. Em şitla xertûmê xwe dîsa dime didînin. Cî ku av di noqotê em wê derê şitlê xwe deydinin, şitlê mezin dibe işte îso jî dikeve kê. Belê. Çiqas wext diçê heya ku îsot wisa mezin dibin? Îsot yanî emrê xwe 45 roj e, yanî heta 45 roj îsot didê te. A. Demê çandinî wî heta berevkirina xwe 45 roj didê te. Ama dimînê jî heta payîzê. Ha, dem êdî seqa çêdibe, îsot tê kuştin ji te. Îsot be'can dirêj didê emrê xwe bes ama tematoz, xiyar û qitî ew tiştî wanî zû nadê yanî zû hişk dibe. Belê. Niha li vi derê we îsot çandine. Demek ku îsot tu dibêjî xelas êdî nade îsot. Îsot yanî tê de heye ama kêm e yanî we ne wekî de îsifte destpêkê vî mehî neha û deha yanî tu çenta berev dikir xelas nedibû. Çenta berev dikir xelas nebû. Ana kon dawî salî ye tê de me hîştiye ya xwe re kî bê tê ji xwe re berev dikir dibê. Belê. Demê ku êsûd xilas dibin hûn çi li şûn êsûd diçînin? Em ê şûn êsûda dîsa em ê dê ya em ê dîsa em ê bikin baqile ya em ê bêlin vehesê ji bo salî tê dîsa em ê şûnî em ê salî tê şûnî ku vî em ê bikine kûse ye. Ha şûnî êsûda bibî kûse ye şûnî behcana bibê xiyar e şûnî benadora em bêjin bibê meselen qitî ye. Şûn wan tu were guhorandin. Birêz Enwer çima hûn wisa dikin? Nefsî me em bêjin ne ku me îsal vê sere îsot çandiye solî tu îsot de biçînî îsot şûnî îsê de nabê. Çima? Nabe yanî mef'ûlê xwe nabe tu erd dixwaze were guhorandin. Erd were guhorandin. Mesalê çû mesela em bêjin vê derê me sol çûnî me kir bi kûj ze me hîsal kire îsot. Ha. Demê ku hûn diguhêrin zirar bi tiştê hûn diçînin nabe? Na zirar nabe. Bel'ekes ku şûn were guhorandin şûnî erd şûnî hişînî were guhorandin şûnî tişt were guhorandin hîn rixbet şixulê. Ha şixulandin xwe mekin dibe. Yanî xiyar were şûnî xiyarê bigire nagire. Ev gelek tiştîkî ecîb e. Ha, xiyar şûnî xiyar nagire. Ku xiyar şûnî xiyar heta yanî genim bê wala ce bê, ce şûnî cê nabê. Tim kî were gorandin. Salek genim bikî, salek nîsk bikî, salek ce ce bikî, salek nok bikî. Yanî erd were vehesîn erd yanî tabî xwe erdê de vî tabî de nekanî da îsot Demarî xwe mekine. Î be'canê demarî xwe mekine. Î xwara demarî xwe çûk e. Îşte şûn wan be'nî ku vehesê. Ha. Niha şitlên yê êsûtan, yê silk, yê hemî tişta hûn qolayî dibînin? Walayê çêkî zehmetê heye. Yanî çunkî derva ji tê ye. Derva ji yanî muşkilî tu nazikî derva. Hal bi hal tişta ji me re bernadin. Yanî illa tişta dixwazin, pera dixwazin ku me re berdin va tiştana. Ha. Belê. Niha em derbas yê çi bibin? Wê geçî be'can heye. E. Ha. Kerem. Vê derê jî me be'can çandiye. Be'can reş e zatan. Belê. Ha be'can reş hene kon tê de hene. Hîn tê de be'can tê de pir e hîn. Em berev dikin ji te heta mehî dewdîdiya heta ku seq'a dikevê be'can tê de heye. Be'can ji te heftê du caran be'cana berev dikin tê de wanî. Çima ku heya te gotî seqa dikevê namînê? Serme dibe, serme dibe ji te kî işk bibe. Seqa işk bike, seqa dara işk dike ku şitla işk bike, be'cana işk dike. Em bêjin yê be'canê reş heya çend meha dibînin? Be'canê reş min zaten çandinê xwe di mehê çara de ye. Yanî heftî çara, dehî çara tê çandin, dimîne heta seqa dikeve êdî. Mimkun e mehî heta mehê dewdî duya herê bi te re. Ha. Herî hûn diçînin xwe nû dike, derdikeve. Her ke em berev dikin î çûk derdikeve wekî vê binê wa nekan çîçek ketine ke dîsa binê wa ha gî çîçek in. Belê. Ha ha gî çîçek in. Ev hemî hîn wê çê Ev gî bibe be'can erê. Be'can yo ha be'can çûk ha. Ha hîn be'can işte mezin dibe. Ev be'canê reş hûn çawa diçînin? Be'can reş dîsa xwe bizirtê bes em ji bo ku em bizirê em neyînin neçînin em darin şitil dînin. Ha şitil em dîsa dînin, şitila dîsa xertûmê xwe dime didînin, dîsa şitilê xwe em dey didinin û êdî ber kol berkolî wî dikî, axşûfî wî dikî, dermanî wî dikî kî, derman zaten dermanî heşerî heye, derman semed wereqê heye, dermanî xwe yanî reng reng dermanî xwe heye. Ev derman hemî ji bo çi ne? Derman ji bo yek wereq semed ji bo ku pejalî xwe û hişînî bibe. Yê heşerat jî ji bo ku heşerat hatine pela dixwe, tişta dixwe. Ji bo heşerata bikujê. Yani dermanî xwe hê em bêjin semad heye, semad jî berdî avê ber kokî wê tenqî dibe ji bo qewetê bide. Qewetê bide demarê ku şitil mezin bibe. Niha carna em dibîsin dibêje heşanayî nexweş dikevin. Çima? Nexweş dikeve bo ku nexweşî xwe heye. Nexweşî xwe jî heye dermanî xwe jî heye. Ha yani nexweşî ne ku em bêjin wextê ku nexweş dikeve wekî vî pelî zer dibe ya xwe da diwaşê. Ji bo wî jî tu paşî wî dinêrî ku pên wî ya paşî wî ya enekê bê ya paşî wî em bêjin dibêjin men heye men ew erê ya bi ku men girtiye ew girtiye dermanî wî darî dînê dibexînî ji niva gî hişîn dide. Yanî hûn ji pelê wê nas dikin ku ev nexweş bûye. Ha pelê wî em dinê pelî mesela em bêjin kurm girtiye kurmê lê xistiye qul qul çêdike kurm xwariye em darin binê paşî wî de derman çi kurm kurm e ku çi ye. Gorî wî jî tu darî banî cî Seydelî Zîraa dibê ku dermanî vî tiştî bide me, derman dê dê em dibexînin. Bi trimpa ser pişta. Ha. Niha em bêjin hûn li şûn becanê reş çi diçînin demê ku xilas dibe? Li şûnê becanê reş salê tê bi xêr ku em wan salê tê em vê derê bikine xiyarekî. Ha vî parçî heta wê dawî em bikine xiyar e. Vî parçî em bikine kûse. Şûnê wan were guherandin. Niha te daxiftinên di xwe de xuya kir ku bizir heye û şitil heye. Bizir heye, bizir tu dikanî bizir bînî, bizir bînî meskeba çêdikî ama sae mehê di diya de. Mehê di diya de tu meskebî xwe çarkoşeyê çêdikî, tu mişama dînî ser wî qapa dikî, bin mişamayê de êdî bi dirêjî xwe bostek dibê, diferizî nîv erda. Na ama tu naxwazî we tiştî bikî, tu darî şitlî wî cahiz dikirî. Şitla cahiz dikirî. Şitl ji te ya lî bajêr dînin ya lî Tel Eranê, Tel Hasilê. Wan darana şitil difiroşin em darin wê derê şitla dînin. Ha. Kijan çandinê wê çetin e? Em bêjin becanê raş yan ê sût yan silk? No gî gî wek hev in. Yanî hîro becan bê wela îsot bê gî hêştekê bi destê xwe vediye û şitlê têke erdê dorî axê têkiye. Îsot jî waniye û zatanî xiyar wana jî gî dendik in. Tu dendika dikî erdê du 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 dikî erdê dimeşî. Ha yan tiştî çetin tune ew qas ke. Ama tiştî her ke dibê erdo de çetin e, xwe dibînî bes ema ne çetin e. Ji ber ku tu gelek ji vê karê hez dikî ji bo wê bi te ne çetin e. Ne çetin e nizam. Her kes dibêje erdo de çetin e û erd û erd û belekes wela însan nêv erdo de yanî destkî dike bi tebîetî de bi hişînê bigerê. Elem bi pera didê her nêv hişîna bigerê. Ya. Niha çi li gel te mayê em nas bikin? Jêr cem me îsot heye, pîvazî kesk heye. Belê. Pîvazî hişîn me çandiyê jêr de, wan jî bibîne. Belê. Pê kerem. Tefadel rast. Van darê jî me pîvaz çandiyê zaten. Pîvazî hişînî. Belê. Me pîvaz gî çand. Pîvaz jê zaten ku pîvazî ê ku qisxe be, ew pîvaz wanî dernakeve. Çima? Pîvazî çûk heye, pîvazî mezin heye. A mezin biçînî, Pîvazê xwe girs dibe. Ama pîvazê çûk biçînî ewa ji bo mûnetê ye. Ewa kêça biçînî hinek hê çelê de diçînin. Î ku avî ye jî zatan mehê çara û şiwa diçînin heta mehê heşta. Ew ji bo mûnetê pîvazê mûnetê ye. Na î hişînî jî zatan mehê niha em dikine erdê. Mehê niha dikine erdê êdî darê heta biharê. Ha pîvaz tiştek nabe yanî sermê mermê tiştek nakivî. Her tim heye. Ha her tim heye pîvaz kêçax bê heye yanî serme tesîrî lê nake. Ha kok tesîrî pîvazê nake. Ama bes ku berf bibarê erê berf wî difetisîne şinûyê xwe binê de erê bes ama seqe û serme wî re tiştek tesîr nake. Ha. Niha her çend roj pîvaz xwe nû dike? Pîvaz ama ku tu hilkî zaten carek e. Na ku tu hema biruçikî niha wekî em bêjin. Tewanî ber ev tewanî rûçika, tewanî rûçika. Tamam ji niva kê pecalê ecer bide. Na ama te girt kokê de hil kir te, kokê de te hil kir tamam e. Ji niva ecer nade. Ewanî te mesela girt. Çima ecer nade? Ecer nade te te kok wî ra kir. Belê. Te kok wî ra kir. Demê ku tewanî mesela bi kêrê tewanî qurmi çandî tamam e. Wê ji niva tê de wê zîl bide. Erê. Ji niva pecalê kes ecer bide. Ha. Bes ama te kokê de jê ra kir. Kokê de jê ra kir ji tan kokê xwe ve çû. Belê. Ha kok rabû çû nema bidê. Ha bes ama te rûçikê bidê. Te got niha pîvaz her tim hene hûn şûn pîvaza ti tiştî naçînin. Na şûnê pîvaza em diçînin. Pîvaza heta nika me re wê here heta biharê here. Belê. Em piştî biharê rakin em dîsa şûnê hişînî biçînine. Mesela em bêjin xiyar e, benedor e ku çi hişîn me çandiye em ê wî biçînine. Ha va nika tiştî me çandî tiştî payîzê ye. Ha pîvaz tiştî me payîzê bi enî hişînî. Vî wextî tu nas dikî demê payîzê de hişînî derdikeve. Pîvaz e, cercîr e, silq e, bextenîz e, reşad e, hindibe ye tiştê wan derdikeve. Ha. Pîvaz şitil e yan bizir e? Na, pîvaz xwe esasê xwe bizir e. Xwe pîvaz demê havînê di îçî wî de nîrî didê. Ew nîriyê pê re gupikî çiçekî gewr vedike, hindirî wî de hebî çûçik wekî hebî sodê dikeve ke. Ew hebî dadiweşînî Dîsa meskebê diçînî tê de pîvazî çûçik dibe. Ew pîvazî çûçik diçînî dibe pîvazî mezin serî ji bo mûnetê. Wa pîvazî mezin jî tu mûnetê re dikî mûnetê rakir rakir ranekir jî tu wî jî dînî dîsa dikî erdî ji bo pîvazî mezin ku şitlê xwe girs bibe. Ma wana ku pîvazî mezin me çandiye ma wê kivî binêre hevalî. Pîvazî mezin me çandiye. Yanî pîvazî mezin diçînî yanî ku pejalê xwe qatlî çeke hîn vaya heta hîn Em nekan berf nakin, boye heta hîn 20 rû dîn mehek dîn hîn girs bibe. Niha çi ferq di navberê vê û vê de heye? Va pîvazî mûnetê dibe wextê ku bibe. Belê ez li ser behsê bizir û şitil dikim. Bizir, tu bizirê diçî dikî, bizir dimînê, tu bizirê te re dibî wek min te re gotiye îçî wî de nîrî dide. Bizir we dikî tu diçî meskebe çêdikî. Meskebe çêdikî qisxe çêdibe, qisxî çûçik pîvazî aw çûçik in. Tamam ew pîvazê dînê dikî erdê Pîvaz mezin dibe ew dibe îmûnetê. Erê. Te piştî îmûnetê rakir, tu radibî pîvazî mezin, tu qismek ji xwe re radikî ji bo baxçê re biçînî. Ew pîvazî mezin dikî erdê ji bo hişînî jî bixwî. Ha, pîvazî çûk dibê mezin, î mezin diçînî hişînî mezin dibê. Ama pîvazî çûk dîsa tê çandin, ama çi dibê? Ev kokê xwe heye ziravik dibe. Çima çima kokê xwe çûçik e. Pîvazê xwe çûk e. Îçî xwe zîlê xwe jî ziravik dibe. Belê. Her du di nav erdekî de tên çandin. Erê, nêv erdekî tê çandin. Î çûk jî î mezin jî nêv erdekî tê çandin. Erê. Cî pîvaz, pîvaz ku derê bê xwe digire. Ha, pîvaz ku yanî ku cî wî jî negorî jî mişkila nake. Pîvaz yanî mekine. Çawa bê xwe dişxulê. Ema pêwîst e axe sor bê. Axî sor bê erê. Axî sor bê, axî spî sor heke mişkile nake. Yanî axî ne sada sor, sada sor jî bî nameşê. Çima nameşê? Sada sor erd diçirê. Demê havînê erd diçirê. Ha. Î spî û ax nêv spî û sor nêv hevketiye, ewa tûm rutûbe ye û erd naçirê. Neka va parçî me jêr erdî hewarê ye û sor e, naçire. Ava havîn dibê Erd diçir û qelşî xwe vedibê. Hûn her çend rojan pîvaza av didin? Walayi heftê du cara, sê cara em xertûma ji te wek xertûmê tu dibînî gî tenqît e, gî henefî ne. Em dixe avê dixîn xezên, qertas dixîn xezan, xezan jî diferizîne nê baxçê. Belê. Mûsimê we yê her sal baş derbas dibe yan hûn bi zirarê dikevin, em bêjin nîvê hêşanoyî bi nexweşiyê dikevin? Walayi carna yanî baş darê carna jî işte baxçe ye. Rizq e. Geh dikê ser dikevî geh jî bin dikevî. Tu nikanî rizqî ku Xwedê dayî te tu bêjî walayî gî baş baş tê. İşte rind jî tê xerab jî tê. Mûsim e. Belê niha xêncî pîvaza çi hîn hişinayên din were her tim hene li vi derê? Tiştî her tim hene işte tiştî xudrê em xwe radikin tiştî biharê jî pîvaz in tiştê ama bextenûz namirê bextenûz her dem heye. Vistan havîn heye. Tu çiqa birûçikînî ji ve ecer didê. Bextenî ji bê ne'ne bê ona tu hişînî xwe namirê. Erê. Dibêjê ew tu tenê av bidê bes e. Erê bes av bide û der ew bike yanî em dibên ziblî pêz. Ziblî pêz bireşîne û bêlne. Î ne'ne'ê bextenî ziwa ye ama î dînkî xizmet gerek e. Yê pîvaza silk î sûd hûn wan wisa nakin? Na, î silka wana erdê cot kir ji me re, em xertûmê xwe dibe didin, bizirê xwe direşînin, pê re jî axê nêv hev dixînin, avê vedikin, êdî av diniqutê, êdî av vala dibe, wa bizirê erdê gîş qindê dijin va, gîş dişxulê. Ha. Birêz Enwer niha kesê ku heya rojê îro di nav baxçeya de dişoxile te dî te jî di destpêkê emrê xwe de heya rojê îro tu di nav baxçeya de dişoxile tu wan kesinan re dibêjî çi? Wala ez dibêm wala yanî ax yanî her tiştî îsên ax e. Ku axî îsên tine bê tiştî îsên tine ne. Dinya gîb ser axê ye. Ku axî me re tine bê jî zatan em çi bêjin. Xwedê quwetkê bidê we û gelek spas ji bo we. Sax bî bi xêr hatina we dikin ser sera û ser çava hûn hatine ser çav me hatine. Mît ehle weselam. Belê temaşevanên me yî hêja. Bi rastî jî gelek xeleka me zengîn bû. Me bi hevdi re nas kir. Tiştên hêşînayî çawa tê çandin, pîvaz, îsût, silk hemî tişt me nas kir çawa tê çandin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din bibînin di xêr û xweşiyê de dem baş.